Di dema ku gelek ji awareyên Sûrî li Tirkiyê bi kempînên komelayetî û hişyarkirdinê dirabin ji bo alîkirina wan di rewşa penaberiyê li Tirkiyê de û hin ji van kempîna ji bo armancên komelayetî û siyasî tên bikaranîn. Wek li bajarê Orfa ya ku Kampîna Spas Tirkiya birêve diçê li wê derê. Ku di vê kampînê de penaberên Sûrî spasiya xwe ji bo miletê Tirkiyê didin xuyakirin. Lê heta ku gilî û gazin ji Tirkan derket li dijî Sûriyan. Li bajarê Qiziltiba eve çend roj in xelkê Sûrî bi hemû temenan tên berdan û lêdan li wan tê kirin û polîs dibînê û zanê lê kar nake wek pêwîst. Gelek zanyarî dibêjin ku Apoçî wan birêve dibin bi rêkeftin bi polîsê re û ev jî tê piştî kempîna îmzakirina ya ku El Partî dest pê kir ji bo serxwebûna Kurdistana Iraqê û piştgêriya Kurdê Sûriyê ji vê kempînê re. Di vê derbarê de Ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li Tirkiyê îro 25 ê meha heftan 2014 daxuyaniyek derxist û tê de dibêjê. Ji ber tengayiya ku dibe li ser miletê Kurd yê ku li Tirkiyê penaber bûye, li deverên sînorî bi Sûriyê re, hinek hêzên girêdayê bi istixbaratê Sûriyê probleman derdixin ji bo penaberan û ev kar tê wek ji navbirina baweriyê di nav desthilatdar û miletê Tirkî ya ku dilê xwe û singa xwe ji penaberên Sûrî re vekir û di nav miletê Sûrî yê ku ji tirs û êş û azarên Sûriyê reviyane. Û di van her du rojên dawî de problem derketin li bajarê Qiziltebaya Kurdistanî ji aliyê xortna ve hatin artêşkirin li dijî koçberên Sûrî û bi taybetiyê Kurd û ev kar tê wek berdewamkirinê ji tişta ku çêbûyî li Entab û Mer'eş û Kilis û Stenbolê ji bo çêkirina rayek Turkî giştî dijî awareyên Sûrî. Di dawiya beyannamê de hatiye, Em wek Partî Demokratê Kurdistan Sûriye di dema ku em daxwaz ji miletê xwe yê Kurdî û her wiha yê Sûrî dikin ku nekevin bin van pêkenokan û xwe bigirin, em daxwaz ji desthilatên Tirkî jî dikin ku van kesan bên eşkerekirin û hemû hêzên navdewletî yê mafê mirovan penaberan biparêzin ji ber ku ev kar tên di berjewendiya rejîma Sûriyê re tenê. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.